Di vê bernameya xwe de li herêma Wêranşehrê li gundê Kermê ne. Kermêya Mala Zoro. Demekê li vê herêmê 35 gundên Êzdiyan hebûne. Lê mixabin roja îro hîn bi tev pênc şeş gund mane. Yên dinê tev koçber bûne ber bi Ewropayê. Kermê 10 kîlometreyan ji dûrî Wêranşehrê ye. Cînarên gund, gundê Çaçanya, Kermêya Çêm, Kermêya Ereba, Olaxçiya Mala Evdiaxa û Heyzêde ye. Bineliyên gundê Kermê yên îroyîn ji mala Zoro ne. Ev nebiyên Zoro Axayê kurê Mîrza Axa ne. Mîrza Axa û kurê wî Zoro Axa di sedsala hevdemîn de li welatê Xalda serokatiya mîrektiya Xaldiyan kirine. Malbat heya hatiye gundê Kermê di gelek fermanan re derbas bûye. Ji nîveka ewilîn ya sedsala nozdemîn şûnda bi êrîşên Osmaniyan ya ser mîrektiyan zêde dibe. Welatê Xaldiyan ê ku li gorî salixdayîna 365 gunde hêdî hêdî ji cîh û warên xwe dibin. Çarhêla welat tên mişextkirin. Milekî wan ber bi Qafqasyayê, milek ber bi Cizîrê Şengalê direve. Milek sirgûnî Anatolyaya Navîn dibin. Ber bi Enqereyê, Aksarayê, Konyayê û Qirşehîrê. Niha li van deran ji eşîra Reşiyan û Mala Zoro gelek malbat hene ku qewîtîne û asîmîle bûne. Navê min Wesîla ye. Xwedê navê xweşikî serik ew e. Erê erê hene. Lawik jî hene, du keçik jî hene. Keçikek min rehma Xwedê hat jê re da ew çû. Ne keçik bû jî diya sê zaroka ye. Zarokê ya dora te bûna te çi kê bikir. Û îja bi Xwedê lawik jî hene û her kes xwe li ber mal û alê xwe ne. Çi ji wan tê dikin ji xwe re bi nanê xwe degirin. Erê ha qurban. Ha qurban. Qîza min nexweş bû. Nexweşiya nebaş bû. Ez salekê de sê cara çûm û hatim. Vîza dida min bi pera bi heq dida. Ez çûm. Ez çûm heya emrê Xwedê kir min got min hat bes ew derim. Berê jî du car sê cara çûm mala bavê xwe, birayê xwe. Û welê îja dûr ket. Ez ê vay dûr ketiye nikarim herim. Dibên dibên. Dibên were. Mala Zoroyên ku îro li gundê Kêrmê ne, ji welatê bav û kalan, ji gundê Zivîngê koçber dibin, tên li herêma Amedê, gundê. Dawidiyê cîhûwar dibin. Gundê Dawidiyê jî gundekî navendî ye. Pey re ji vir jî koçber dibin û tên li gundê Kermê. Ew ku têne li vir, mala Ozmo di gundê Kermê de bûne. Bi bihîstina navê mala Zoro re derê xwe ji wan re vedikin, alîkariyê dikin û gund bi wan re parî vedikin. Niha ji mala Ozmo li Kermê tu kes nemaye û mala Zoro ji gundê xwe xwedî derdikevin. Mala Zoroyên ku li Kermê dijîn ji çar bavan in, Ehmê, Fêro, Hemê û Kenhê. Niha li Kêrmê qasî sed kesî dijîn. Ji gund qasî 500 kesî jî li Almanyayê dijîn. Mala bavê min jî jêr digotin mala Emerê Gênco. Xaltînê merivê vê malê ne, ne yanî tişkî wan re em derewa bikim heşa û li belê em dev geriyane û em îca bûne em îca bûne xwediyê mal û hala şikir ji Xwedê û Û bi Xwedê îca mala bavê min jî çûne ji xwe re heyvîn çûne Alman malman. Û li vay mala me jî cî de ne malê me jî ne gêncê me çûn ewil û îca kesek nare û şikir ji Xwedê em gulfa gundê xwe de ne û me xaniyê xwe nehiştin me malê xwe nehiştin. Mala Zoro me çopekî xwe nehişt û em derneketin jî. Me got mirin ser sera ser çavan kuştin dîsa. Em li ber sekinîne. Wele em ji xwe dijê derneketên û em sitirîne hemdela camêr derin tên û mîvanek be, îşçiyak be, karek be, tiştek be, başiyak be jê çêtir tune. Û îcarê mala bavê min ji wî gelê wiyalî bû, xwedê nîvê gund ê wan bû, birayê min mixtar bû. Erê wele. Ê man man ê çûn çûn. Wele ev mal jî şikir ji Xwedê di heya xwe de dîsa emrê Xwedê gavê tê ser çava ser sera. Wele wekî dilê xweşiya xwe de ne, di kêfa xwe de ne, erd û milkê me hene, şikir ji Xwedê. Em bêjin em xwe kêf dikin baş e ya em bê em hêsîr in baş e. Na bira em ne hêsîr bin. Xwedê ne şikir ji Xwedê. Em pir baş in. Hal û demê me xweş e. Îsanek tê em dide ser serê xwe. Ê bi Xwedê ez nizanim. Ez niha andema vî emrê min e û xweşiyê de me jî şikir ji Xwedê. Min ti cayî nizanî serê mehê binê mehê hema min got çawa bi wek Xwedê. Carna pîreka digot keçê keçê ma tu çawa nizanî? Min digot welleh ez nizanim. Hîn û hîn jî nizanim çi emrê min hana. Zarokên min zanin. Cizdanê min destê wan de ye. Îca em derin toxtor îca bê cizdan narin. A îcarê Xwedê lawa nizanim çend sal emrê min e. Şikir ji Xwedê çar bira bûn li vê derê. Em li vî gundî gihaştin hev. Û îca ji xwe re her kes bi lehmê xwe, bi karê xwe, bi îşê xwe ji xwe re zewicî. Û îcarê wela kêfa belek dikirin. Ê mezinê me bavê Elî bû. Erê, Xwedê axa kî way maqûlî delal bû. Ê heqiya wî hat, emrê Xwedê kir û awayî li tûlkê kermê veşartîne û. Xwedê emrê ewil jî xweş bû, şikir ji Xwedê yanî diqediya. Diqediya emrê me xweşî çû, ne bi nerindiyê, ne bi şerê, ne bi gazin û loma em çar bira bûn. Em heft sala bi konekî bêçî digeriyan. Em çar mal bûn. Me dilê hev nedîşt. Ez cara laş pîreka divê keçê, keçê rakevim keçê. Keçê em bi ez îca min ser tiyê xwe got. Got bira were bidirû got me kiriye kefen bira were bidirû. Ez çûm bavê bûka min e. Tiyê min min got keko qurba wele war nema me lê dananî. Min got kanî nema me avjê nanî. Ê ez nizanim axa û xatûn a îja derd û mereza xwe ji kur ra kirin ji kur hilanî. Erê îja digiriyan ê li dora me heya me û kefe dirû digiriyan. Erê ê bi Xwedê me pir xweşî jî dî em ewil bê milk bûn bê aq bûn. Çaxa digotin xelkê vî welatî digotin mala Ehmedê kin heye hat weke bê gurek birre gurê serê çi hat. Mêr bûn. Şîva xwe ji gura distendin. Ê diziya xelkê nedikirin, pîsî nedikirin heşayê wan. Wek şêra bûn, karê xwe dikirin û dixwarin. Îca xelk diqeherî. Pezê me diçû pirêza vedigerandin. Û îca şikir ji Xwedê bavê Elî va xaç ber kirî. Rehma Xwedê li miriyê we be, li wî be jî. Û bi Xwedê em pê sitirîn, em pê debirînin. Û em niha dîsa hezar carî şikir dikin ji Xwedê. Erê wele lawo. Me kêmaniyak nedî. Erê wele. Erdê gundê Kermê fireh e. Cotkariyek baş tê kirin. Wek berê zêde nîbe jî heywan jî tê xwedîkirin. Hal û wextê gundiyan dîp duzena wan gelek baş e. Keç û bûkên li vê heremê heya van salên dawî jî bi deqan dest û rûyên xwe dixemilandin. Xwedê mana wan ne tişteke jî em zarok bûn. Min êvara înê bir jinkeke jinbiyê birçî hebû. Diya min got yarê qurbanê got bi bi mala Fata Xelo pîr bû. Min rabû bir jêr danî ez derketim min dî keçikeke di jî anî ew mezin bû qîza Ûsiye Xele û qîzeke qîz bû. Hema min dî der derman ji bêrîka xwe derxist û pişta destê min kuta ev der. Û Xwedê ev der jî dîsa aşiq hatin. Dîsa deq meq li canê wan kir got ji ber berqê pîr ev jî li min lê kirin. Hew ê min tune ne baş qe. Ez ew qas jê hez nakim. Ez ew qas jê hez nakim. Bala bala ji bo pêrekê zaroka. Ev ji min re Divê zîv destê meriv de be baş e. Meriv xêra xwe çi dide dere xweş dere. Yek di nava goristana gundê Kêrmê de sê şopên Şêx Evdilqadir Geylanî li gundê Kermê hene. Dora cihê şopan çeper çêkirine. Kesên ku têne goristanê tên û şopa Şêx Evdilqadir Geylanî jî duaf dibin. Li gorî baweriyê dema Şêx Evdilqadir Geylanî ji Bexdayê tê heremê û ji Kermê re derbas dibe. Ev jî şopên wî ne. Wek ziyaret tên dîtin. Şêx Evdilqadir Geylanî Şêx Adî nas dike, hurmeteke mezin nîşan dide. Civaka Kermêye Almanyayê miriyên xwe tînin û gund vedişêrin. Şêx û pîr di heremê de. nemane. Ew jî çûne Almanyayê. Lê dema miriyek hebe tên, dişon û qewla dixwînin. Êzdiyên me yên gundê Kermê bawerî û rew û resmên xwe ve pir girêdayî ne. Heya çend sal berê jî diçûn ziyareta Laleşa Nûranî û dihatin. Lê niha rewşa şer, ev hatin û çûyîn hinekî çetin kiriye. Lê tekiliyê wana hê jî hene. Wir heca xwe dikin. Em heca xwe dikin şûna em dibin hecî. Em îca di meha kanûnê rojiyê me ne. Em rojiyê xwe digirin. Em îdaniya xwe çêdikin. Îzaniya êzdî, aşê, sim a xwedan em çêdikin. Birakê me Silman digot hûn ne sunetkirî ne destkuja we heram e nedixwarin. Mesela xwarina me biya ya jî qurbana me jê bikiran nedixwarin. Îja ana bi hezara kirî çêbûne, bi hezara sunetê ew bi xwe tê dibînin, ew bi xwe hazir dibin, bi çavê xwe dibînin. Ana îja bi şaşiya xwe vegeriyayne. Îja çaxê tên dibê gere hûn jê bikin, gere qurbana destê we bixwin. Dibê çima dibê destê we jê me temîztir e loma yanî. Erê bi Xwedê ez du cara çûme. Du cara. Erê ez çûme dela zilê xwe re lê geriyame. Xwedê min derek nehiştiye. Çi Xwedê xêr jî min dabû min bi pê kiriye. Û awayê. Mala wî hezar carî ava bi avî Xwedê. Hûn jî cin, can in û sitirî bin Xwedê serê rê û dirba. Gundê Kermê de şêniyên Kermên xêrxwaz ji bo şîn û şahiya Mala Êzdiyan ava kirine. Avahiyek mezin e û bi mîmariyeke xweş çêkirine. Li ser wê jî bi motîfên Êzdiyatiyê neqişandine. Derê wê ji bo hemû civaka Êzdiyan vekirî ye. Şêxê mala Zoro mala Şêx Emer in. Ji bo çêkirina mala Êzdiyan, Şêx Mûsa û Şêx Silêman kedeke mezin dane, pêşniyar kirine û civakê jî ecibandiye û bi xêra mezinên xwe mala Êzdiyan dane çêkirin. Te we çû dî ew dera jî ciyê çêkirine îsal. Ha îsal şêxê me jî hat sekinî ji xwe re pere top kirin aîla xwe re. Aîla xwe pê ve qurişkî kesî nekirine. Û wele temam kirine go go me bi 400 milyonî me qedehê çayê kirine. 400 kursî û mase kirine. Giş dizmîş kirine, oda pîreka tev raxistiye, me gişa herkê betaniyak biriye ji xwe lê rûniştin, me şîn kir. Birayê Elî hat, şîna wî tê de çêbû, me rabû kir û bi Xwedê wî carê we rehetiya Xwedê, şikir ji Xwedê. Ew ê niha gerek gereke dora. 20 rojakî dinê mehek biqede neqede ê werin îca aça çilşayê bi çêkin û û heqê kê tê hebê were ji xwe re ser axa çêrî. Erê wele. Dayika Wesîle heman demê de dengbêj, zêmarbêj û şair e. Ji nerma xwe bi ber xwe ve dest pê dike. Ez bêm keçê siveyê xwezî min lê xista weke zemanê berê nanekî desta yekî tîrê. Omrê baniya biçanda legana şorbeşîrê. Ev ne ser miriyayê. Erê min ê biçanda legana şorbeşîrê û min ê bida ser milê xulam û xizmekara. Weke cara bişanda odeka bavê Celal nav eşîrê. A, çi xweş e. Erê Xwedê. Ê wele ser miriya jî dibêjim. Min bavê Xelîl gavê dît, ez îca bûm şiar. Erê birayê min bû, pişta min bû. Şêrîn bû, maqûl bû, xelkê xweş bû. Erê bi Xwedê min ser wî jî pir got. A îca ana way bira bar kirin ser çûn. Ê pêşî ew bû. Xwedê wan sitar bike her kesî. Eywa ew jî ji ana ew diya xwe ewan e. Ana te bi birayê ji apê wî hat lê kir dora wan bilind kir û qapîl berxist gedê em dê gedê wozmê gedê sirûcliya bavê min kirî em ji xwe re ketinê. Hay carê ana Xelîl tenê bavê Xelîl tenê mala bi şewitî. Ew dêka xwe ne palê xwe dane hev. Şikir jê be, hezar carî şikir jê be. Emrê Xwedê bû. Erê. Erê ez ê bêm welatê min nedî, xelkê min î xerîb lê bûye kevokê kedî. Welatiya wan korê sal û zeman derbas dibin, diherin dê û dota xwe û bira hev û din nedî. Erê bi Xwedê ez pir zalim, ez pir zalim bes e ca Xwedê bi qurbana we ke. Xwedê we sitar bike. Qurbana we min koçera ser min bar kiriye îro nilxemê me. Ê bi Xwedê ji kerba wan malê delalî re ez îro nela û heyata vê dinyê me. Ez bêm keçê qurbana we min hûn ê xerîba hilnêne xerîb kevrê Kerbelê ne. Ê keçê xerîbê me li welata hene ez nizanim ê kengî bêne daye qurban. Ez nizanim ê kengî bêne erê. Ay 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 ay.